Îro li ser riya Şam û Siwêdayê otobîsek a sivîlan ku li herêma Murcana ya gundewarên Şamê ye ku di bin kontrola hêzên hikûmeta veguhêz de jî hat armanckirin ango êrîşeke çekdarî li hemberî wê hat kirin. Di encama wê êrîşê de du kesan jiyana xwe ji dest da û li gor agahiyan 11 kes jî birîndar bûn. Fermandariya hêzên El Heres El Wetenî yên Siwêdayê rasterast hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi vê êrîşê tawanbar kir. Fermandariya hêzên Heres El Wetenî ev kiryar bi êrîşeke terorane bi nav kir û destnîşan kir ku êrîşa li dijî sivîlan û di serê sibehê de sûcdariya çekdaran nîşan dide. Heres El Wetenî di daxuyaniya xwe de got, ev êrîş sûcekî din li lîsteya hêzên girêdeyayî hikûmeta veguhêz zêde dike û hewldanek ji bo têkbirina aramiyê ye. هلق نحن كنا راجعين من الشام على سويدا. Em ji Şamê vedigeriyan Swêdayê. Me bendek kontrolê li ser rêya El Muetlê li pêşiya xwe dît. Ez nizanim bedû ne yan jî hêzên ewlehiya giştî ne. Piştî demekê gule li otobîsê bê ser û ber hatin barandin. Ajokarê otobîsê nesekinî. Bi me re çar birîndar hene. Ez di ling û destê xwe yên rastê de birîndar bûm. اليمين. سائق البولمان ظله ماشي.